Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana dibe hikayeya dibe rojekê Hazreti İsa çûye çarşiyê meyzan diye go şeytan wê direya. Dibêje re gotiye şeytan dilvirçitkê gotiye wala ez ji xwe re ticaretê dikim. Gotiye ticareta te çi ye? Tu çi difiroşê xelkê? Gotiye li gora însana de gîş dibe. Her keskî malekî jê re heye goz bifiroşimê de. Gotiye ewana çi ne? Gola însanê go mezin bin ez çi dikim ez zulmê difiroşmewa. Ez xerabiyê difiroşmewa. Dibe Firavun go çi go ene rabbukumul a'la. Kur'an behsa wî dike dibe haşa ez Rabbê wey mezinim. Ez çi bêjim gerek hûn biyan bikin. Rast be ne rast be gerek hûn çi bikin hûn biyan bikin. Ê çi kir? Bi mezinatiya xwe zulm kir. Veya Nemrûd dawa Rabbîtiyê kir go ez Rabbê we me. Hazreti İbrahim gotina Rabbê me yî. Go Rabbê me Rabbê me Xwedê ye. Go ez jî Xweda me haşa go na. Ê gotiye de go pekî Xwedayê te Xwedakî çawa ye? Go Xwedayê min însana sax dike, însana dimrêne. Dibe Nemrûd go ez jî eynî ev özellik di min de jî heye. Dibe bakire dizlama yek kuşt û yek hişt. Go mezê va min jî yek kuşt û yek sax hişt. Hazreti İbrahim meyzan go zulma xwe de kor bûye go Rabbê min rojê ji rohlat derdxê û ro ava jî dibe ava. Yani doğudan çıkarıyor û batıdan da batırıyor. Go hekat Rabbekî rastî go tu jî tersê bike. Bera roj batiyê ve derkeve û doğuyê re here ava. Dibe Nemrûd nema zanî bû çi bêje, dibe çi kir go İbrahim bavêjne agir. Meze çi kir? Zulm kir. Ama Xwedê Azze ve Celle ew agir ji Hazreti İbrahim re kira neşewat yani wî agirî Hazreti İbrahim neşewtan. Vêca dibe şeytan gote Hazreti İsa go ez zulmê difiroşme însanê mezin, însanê lider wextê go ez wî malî difiroşme wa çi dikin di mezinatiya xwe de zulmê dikin, xerabiyê dikin, pîsîtiyê dikin, bi wê wesîlê ez wa dişên ve cehennemê. Go însanê zengîn jî ez kibirê wa dixapênim. Ez kibirê difiroşime wa. Yani ew însan wî malî destê xwe de dibîne, wî nimetî destê xwe de dibîne, ji bedêla govê şükür ke, çi dike? Nankoriyê dike. Xwedê Azze ve Celle dibe innel insane le yetga an ra'ahu istaghna. Wextê însan hebûnê dibîne, ser xwe ve çê, xera dibe. İnsan nankoriyê dike. Halbuki wextê Xwedê Azze ve Celle nimet daye de, mal daye, mülk daye de, gereka şükrê Xwedê bike. Gereka taatê xwe zêde bike. Dibe Hazreti Osman zamanê Hazreti Ebu Bekir de malî wî hate Medînê, tabi zamanê Hazreti Ebu Bekir de zehf sıkıntı çêbû. Gelek insana zekata xwe neda, gelek insan ji dîn derketin. Yani çawa xilafet kete destê wî, bi der û dora xwe re mecbûr herb kir. Ve cel Medînê sıkıntı çêbû, sıkıntıya genim dibe sed bar hate Medînê, dibe tüccar hatine pêşiya mal, mal jî malê Hazreti Osman bû. Dibe gote me got wala ihtiyaciya miletê bi genim heye ka bi xêra xwe bifiroşe me. Got na wala ez nafiroşim, ka bê min ê çiqa kar dine min. Got heyra te bi yekê anî be me bi dua kirin. Got na wala zêdetir jî pê didin. Ê got bera yek bi siya bê, got na wala zêdetir pê didin. Ê got bera yek bi çara bê, got na wala zêdetir pê didin. Ya got tüccarê Medînê emin, ev kî ne got zêdetir pê didin. Got ma Xwedê negotiye hûn yekê bidin, ez ê bi deha qebûl kim. İhtiyaciya milletê pê heye, bere tev sedeqe bê û ji Musulmana re bê. Bere Musulman ihtiyaciyê xwe pê biqedênin, ez pera me re naxwazim. Ji wilo însanê misilman ê zengîn gereke şakir bê, malê xwe di riya Xwedê de xerc bike. Ne ku wî malî bixê kibir û ucub, xwe beyenmîş bike, însana ji xwe kêmtir bibîne, însana zeîf bibîne, însana mesela ne însan bibîne. Yanî gereka kîbrê neke. Wextê kîbîr kir, demekî ew firotina şeytan ji xwe re qebûl kir. Û got ez însanê feqîr jî bi hesedê ez dixapênim. Ez heseda xwe difiroşime wa. Yanî însanê feqîr çi dikin? Tê meyzênê ku wextê Xwedê Teala nîmetek li însanekî kir, çi dike? Hesedê jê dike. Yanî tabî ne tev, tabî gereke însanê zengîn şakir bê û însanê feqîr jî sabir bê, sibir, sebir bike. Evana ê ku ehlaqê wa pê xera dibe, yanî ê ku biya şeytan dikin. Yanî wextê feqîrek şeytan wî bixapênê, pêşî hesedê dixê qelbê wî de. Hesedê dixê qelbê wî de, çima? Çunku en zeîf noqta însanê feqîr jî çi ye? Ew a. Ji însanê misilman gereke bi şeytan nexapê. Wextê Xwedê Teala mezinatî dayê gereke edaletê bikê. Wextê Xwedê Teala zengînî dayê gereke pê comerdiyê bikê. Wextê Xwedê Teala feqîrî dayê gereke sebir bikê bê wela xêra min zehf a. Çimkî Xwedê Eze we Celle bi vê feqîriyê îmtîhana min dikê. Ji ber lo gelê misilmana, însanê misilman gereke bi şeytan nexapê, şeytan wî nexapênê, wextê ku şeytan wî bixapênê, wê wî bi xwe re bê ku derê, wê bê cehnemê. Çunku ciyê şeytan ku dere, cehneme ya, ê wextê ku tu bûyî hevalê wî, wê çikê wê te bê cehnemê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.